Çavên tevahiya gelê Sûrî Heruha Cîhanî nihalê hêviya rizgarkirin û kontrolkirina bajarê Reqayê ji Daişê ye. Di operasyona guh di bin duruşmeya operasyona bakurê Reqayê dest pêkir hat ragihandin. Guhêzên Sûriya Demokratîk karîbûn îro çarşemê piştî pevçûnan bi Daişê re hin zevî û gundên Nemrûdiyê û Metmersîcê yê gundewarê bajarokê Eyn Îsayê guh dikeve bakurî Reqayê kontrol bikin. Jederên Xwecihî ragihandin ku şervanên hêzên Sûriya Demokratîk û yên Artêşa Azad di heman demê de gundê El-Hijjî li gundewarê Reqayê yê Bakur kontrol kirin. Heman jederan gotin ku di encama tobarana balafirên hevpeymaniya navnetewî bêhtir ji 25 çekdarên Daişê ta niha li wê deverê hatine kuştin. Di heman demê de hin alavên ragihandinê danazanîn ku di encama teqandina trembêleke mayînkirî ya Daişê li gundê Heyşiyê 35 şervanên Sûriya Demokratîk û yên Artêşa Azad jiyana xweşdestdan û jumareke din jî birîndar ketine. Li gorî agahiyan goligel an jî di nava hêzên Sûriya Demokratîk de 31 ketîbe û aliyên leşgerî hene û bêhtira wan ji ketîbeyên Artêşa Azadin û li gel şervanên YPG û yên YPJ jî wê operasyonê birêve dibin. Û li gorî tê texmînkirin dênêzî 5000 şervanên Kurd û Erebe beşdarî wê operasyonê bibin. As to rescue operation, I would like to make a few points. La aliye kidin berdefke hevpeymaniya navnetewî Steve Warren got golera qayd navbera sisi ta 5000 endamin rexistina Daişê ya terör hene. Warren de daxuyaniye ke çapemeniye deragand gohezin Sûriya Demokratîk dest bi paqişkirina deverin gundawari Reqayê Bakur kirine u tekesker go Artêşa Amerîkî dejbo piştgiriya hezin demokratîk erişin esimani pek bine. Lewî diyar nekir ka erişin li ser bajarê Reqayê bixwe wê kengî dest pê bikin. Li hêleke din hate ragihandin ku hêzên komandosiyên Amerîkî gihiştine bingeha rimêlanê ya leşgerî û li wir bi cih bûne da go ji wir piştevanî û serperiştiya operasyona Bakurê Reqayê bikin. Her di heman mijarê de û derbarê rexneyên gole hêzên Kurdî têne kirin goçûma berî dane Reqayê. Hêzên demokratîk li ser rûpela xwe ya Facebookê ragihandin gomerca Amerîka û hêzên hevpeymaniyê bo pênasînê bi Federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê ew e ku hêzên Kurdî Reqa, Minbic û Cerablus ji Daişê paqij bikin da go Amerîka û hêzên hevpeymaniyê pênasînê bi Federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê bikin.